عردێکی چۆڵکردن باخچەیە بەیف و فستقێ لە گوندێک کوندر عەلی bi girêdayê navçeya Hewgên a ser bi bajarê Rihayê malbatێکی xwenda erdekî çol ji kevran paqij kirin û ji xwe re kirin baxçeyek a bêyîv û fistiqan. Erd bi temamê 2500 me. Endezyarên keç û malbata xwe li ser erdê 60,000 darên bêyîvê û 20,000 darên fistiqê çandin û niha li benda hilbirnên xwe ne. Keç û xortên malbatێk a Rihayê beşa endezyariya ziraatê li zanîngehê xilas dikin, dûvre dest bi cotyariyê dikin. Em ji kal û bava da em çiftçi ne. Kalkê me jî, bavê me jî em jî yani 4-5 kuşakın em çiftçi olarak em vî işî dikine, vî karî dikine. Tabii va erdana devlet evun, vana atıl durumda yani çekir bunu yani tişek sertine bu, tişek ne data çandın, ne data rakirin. Mevaya du salada mevaya gi bir makine iş makinesi mezin, ekskavatora, kepça, gredera, makine mezin, mevana gi kevrevan hilkirin, me kevrevan jivre derkistin, me şunu darevan kolan, me darevan çandın, darevana jî me aşılı olarak standın. Keçên endezyar û cotyar piştî xilaskirina zanîngehê vêga li ser erdê ku çol bû dişuxulin û bang li hemî jin û keçên Kurd dikin ku bila netirsin û bi cotyariyê re mijûl bibin. Lewra dibêjin jin jî dikarin ji heqê her karê derkevin. Jinik her tiştî kanin bikin yani her karî kanin bikin, her işî de kanin bikin. Yani kanin çolê jî bikin, kanin mühendisî jî bikin, yani kanin ew de şirketa de jî bişewinin. Yani bire netirsin, bir tê davin yani. Destekê xwe jî ew xwe jî edina her alanda destek din de zaten yani ev pozitif ayrımcılık deyiz. Yani bir tam içi davin yani netirsin yani. Malbatê cotyar erdê çol ji dewletê ji bo 49 sal kirêkirine. Vêga bi paleyan re her roj bi zar û zeçên xwe bin dara paqij dikin ku îsal di heyva payîzê de êdin hilbirnê xwe kom bikin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Raha.